Dem baş heval. Dem baş. Qat ji were. Sağ ol. Heval niha vê derê pêşberî me çeteyên HTŞ'ê û çeteyên devleta Tirk a dagirkerê êrişeke dijwar wisa dixwaze gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Sûriyan di qirkirinê de derbas bike. Hemberî van êrişan niha tu nöbetê digire rexmê berf jî sermayê jî ev çi dihêle ku tu wisa nöbetê bike tu ji ku derê hêz digire? Vê hêza te, vê morala te, vê coşa te tu ji ku derê digire? Hêz û morala yekemîn ku em digirin em ji serokê xwe digirin, em ji rêbertiya xwe vê moralê digirin. Ya duyemîn jî em ji gelê xwe yê ku îro li qadan e, berxwedaniyekî mezin piştgiriya şervanê xwe dikin, em ji wan digirin. Ya sêyemîn jî berxwedaniya ku îro li Helebê hatiye hate meşandin, me ji wêna kîn û hêrsa di hundirê me de da avakirin. Em her demî şopdarê wan hevalanan e. Bi taybetî jî hevalên ku di derê de canê xwe feda kirine. Em îro şopdarê wan hevalan e û em ê heta dawiyê jî li ser şopa wan bin. Heya noxta xwîna xwe ya dawiyê jî em nahêlin yek dijmin, yek çeteyên DAIŞ'ê yan de yê HTŞ'ê yan jî yê dewleta Tirk gavê xwe bavêjin bajarê me û gelê me di nav qirkirinê re derbas bikin. Em ê heta nefesa dawiyê jî li ber xwe bidin. Ji tevahî gel û şervanan re serkeftinê dixwazim. Niha gelek ciya de wek Kampa Holê, wek Raqqa gelek DAIŞ'î reviyan. Yanî ev erîş erîşê çeteya ye, çeteyên ê HTŞ'ê ye, DAIŞ e û ê dewleta Tirk e. Rixmê heqo erîş û komkujiya jî cîhan bêdeng e. Dewletê navnetewî, saziyê navnetewî bêdeng e. Hûn ji bona wana çi dibêje? Yanî ji bo dewletê navnetewî yanî hetanî roja îro jî bi her demî bi bercewendiyê xwe nêzî artêşa me dibin. Yanî cihekî ku bercewendiyê wan lê heb di wê derê de nêzî me dibin. Ama îro jî êrîşên giran li ser tevgera me jî tê kirin, li ser gelê me jî tê kirin. Rixmê wêna dîsa jî bêdengiyekî didin avakirin. Ê ew bêdengiya dide diyarkirin ku ji aliyên çeteyan ve destekdayînekî pir mezin ve tê dayîn.